Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Tatîleke baş derbas bikin zarokno. Hezretê Timsah Beg, Hezretê Timsah Beg. Oxir be. Divê em biryar bidin ku bê em ê di vê tatîlê de çi bikin. Te dî me planekê çêdike. Temam, min ji zû de plana xwe çêkiriye. Ez ê ji xwe re herim kampeke havînî. Ez ê li wir pir kêf bikim. Wê gelek hevalên min nû çêbibin. Û ez ê li wir ji xwe re kêfa belek bikim. Em ê heya biçin parkura kêfê jî. Ez ji wê bimînim nabe. Way! Ev planeke pir baş e. Bi rastî jî şansê te heye. Bi cî wisa ye. Lê li ber nekeve. Wexta ez vegerim me çi kiribe, ez ê gişî ji te re jî bibêjim. Ev Ronald çiqasî dikare fortan biavêje yaw? Ji bo em tatîleke baş derbas bikin, ne hewce ye em biçin qulbeke tatîlê. Erê, Ne hewce ye? Hespkê avî, divê ez çend carê din jî ji te re bibêjim, em naçin derekê. Ez ji vê bawer nakim. Gergedan Ronald ji bo parkura kêfxweşiyê diçe kampê û wê li wir kêfa belek bike, ez jî wek kundan mecbûr im li vir bimînim. Ev ne heq e. Tu dikarî li vir jî tiştê xweş bikî. Hespkê avî, hevalê te gişt niha li herêma heriyê ne. Lê ez dixwazim tiştekî cuda, nû û bi rastî jî tiştekî taybet bikim. Fêm dikî dayê? Hey! Em dikarin avjeniyê înîte bikin û bi rastî jî ev ê bibe tiştekî nû. Te dî çi henekek xweş bû. Hey lor, hew mabû me ji bîr bikira. Erê lê, ez pê aviyê pitik ji avê ditirse. Ka li min binêr, te heya êvarê li vir rûnê û sikumê xwe nekî, ne wisa? Destê mafdar e. Ji ber ku tu naçî derekê ew nayê wateya ku tu nikaribî tiştekî xweş bikî. Erê, lê hey em biçûna kampê û parkura kêfxweşiyê me yê bêtir kêf bikira. Tu zanî em çi bikin ez bike avê? Em parkura xwe çê bikin. Helal be Tesî, wê di parkura me de lîstik û her tiştê dinê jî hebe. Fikrek pir baş e. Min qebûl. Pir baş e. Lê heya parkura me ya kêfxweşiyê biqede em ji kesî re nebêjin. Paşê em ê gazî her kesî bikin. Erê, û em navê parkura xwe ya kêfxweşiyê bikin Qilûba Havînî. Temam zarokino, haydê em dest pê bikin. Ev der wê ji bo cihê trampinê pir baş be. Û em dikarin ji devê çem heya solavê bi pisqilêta behrê bigerin. Û vir jî ji bo cihê bi topa lastîkî pir baş e. Ji bo ez alavên ji me re lazim dibin bînim, ez ê bîskekê herim mala kalê xwe. Li ber navê bisekine. Û ji bo em van çalakiyan gişî temam bikin lekanek avê jî hebe temam e. Û em ê bibêjin xişş û têkevin nav avê. Wê pir xweş bibe. Galo, ez dikarim ereba te ya destan bibim? Erê, çawa? Here bibe. Û im, sîwanka te ya tavê jî? Erê, çawa? Kêfa xwe binêrin. Mala te ava be kalo. Awe avatir be. Plajeke paqij. Îcar jî em dest bi sazkirina tramplenê bikin. Temam, lê hê jî tiştekî me kêm e. Ez ê anha vegerim. Erê tu dikarî bibî ez bike avî. Ev pir baş e. Bi xatirê te. Tu wisa bider jî werjixtir şo. Hûn ji bo min biqehrînin xwe vir da wê da nekin. Ev ê bi kêr neyê. Ez ê ji we re tiştekî nebêjim ji ber ku ev razek e. Haydê lo bihêlên ez biçim. Temam lê em ê jî bi te re werin. Temam e van lo bikişînin. Nexwe parkûreke biçûçik e quluba havînê. Wekî din çi heye? Çima te wan bi xwe re anî hest bike avî? Min digot qey ev razek e. Ne bela min bû wele. Wan da dû min. Erê, Erê, bidomîne baş, hîn bilind, erê. Oo, erê, hîn bilind bike. Oo, erê. Hûn her du hiş bin. Tu jê dihesidî ne? Deng hate te. Erê, mala min ê. Wek em ji vê girê qûmê û ji tramplena xerabe dihesidin. Ma kê ji wê bawer bike? Haydê kurotem, em zû ji vir biçin. Him. Him, em ji belê xelas bûn. Temam, bila her kes karê xwe bike. Hîn qiyameteke karê em bikin hene. Pir baş e. Îca divê em kortika topa lastîkê amade bikin û dawiyê ji hew lekana avê dimîne. Bibore, lê te got çi? Çi? Ev lekana avê ye. Te dît tu bi lekanê bi ser avê re diçî. Wê di kampê de lîstika herî xweş ev be. Di ser avê re çûyin? A a a na, bi namûs na. Ma çima tu wisa dibêjî? Ji ber ku di ser avê re çûyin ne xweş e. Wekî din jî ez ji lekanên normal hez dikim. Tu jê hez nakî. Tu jê hez nake. Baş e, lê em hemû lekana avê bixwazin ê çawa bibe? Hê, ka bêhna xwe fire bikin. Ji bîr nekin em ê hev in. Em qulûba havînê ne. Erê, lê ev qulûba min e. Patron ez im. Ez bibêjim çi, ew e. Çi? Te qulûb ji ku anî? Tu hew, tu ji xwe re li vir sekinî. Ev qulûba me ye, em şixulîn û qulûba te ye, hey? Rast e, lê çêkirina qulûbê fikra min bû. Wexta tu dibêjî fikra min bû, yanî tu dibêjî çi? Temam, temam, qulûbçêkirin fikra te siyê bû, lê patron ez im. Temam ez bike avî, tu çi dikî bike. Lê hey tu dev ji vî elaqê xwe bernedî, ez ê dev jê berdim. Ez ê jî. Meraq neke ez ê te bibim malê. Hê, benda min jî bisekinin. Ma qey tu jî diçî tesî, lê wê kortika topa lastikî çi bibe? Êdî tu mecbûr î bi tena serê xwe bikolî. Erê, li kêfa xwe binêre, bila qulûba te li te bimbarek be. Hey, ev pir baş e. Hespikê avî bi tena serê xwe ye. Haydi em biçin hinekî benda wî bikevin. Temam, erin hela wê çi bibe. Ji xwe ne xema min e jî. Ji bo ez kêfê bikim pêdiviya min bi kesî tune ye. Ez dev jê bernadim. Ez ê bi tena serê xwe qilûbê neqedînim. Temam, îca dora me ye. Kalo, em dikarin hinekî biaxifin? Hûn? Te xêr e ez pikê avî. Tesî û ê din ji qulûbê veqetiyan. Çima? Hela bibêje çi bû? Temam, ji bo em parkûrekê çêkin Em bi hev dû re şixulîn û me yê tiştekî xweş çêkira. Lê dawiyê min ji wan re got ez naxwazim hûn lekanekê avê çêbikin. Wek tu jî dizanî ez ji avê tirsim. Wa temam, ê wekî din? Û min got patron ez im. Ji ber vê jî ew pir qeherîn û ji qulûbê veqetiyan. Û niha jî ji ber vî tiştê te kiriye tu poşman î, ne wisa? Di vê tatîla havînê de me yê pir kêf bikira. Zanî kalo me yê ji gergedan Ronald jî bêtir kêf bikira. Lê niha ez bi tikî tenê me. Temam ez bike avî. Tu dixwazî hinek tişt bikî lê her kes ne mecbûr e wek te bike. Ez vê zanim lê bi rastî jî ez dixwazim ew vegerin. Temam, hey tu vî karê di destê xwe de biqedînî û dawiyê jî ji hevalê xwe bibînî û lêborînê ji wan bixwazî ez baş dizanim ku ew ê jî te efû bikin. Îja bibêje, ji bo tu parkûrê biqedînî çi lazim e? Ez ê nîşanî te dim, Sabî Kalo. Kengî tu bixwazî ez bike avî, kengî tu bixwazî. Were wanî min bike, em di vê tramtenê de çend guherînên biçûk bikin. Zarok niha bi rastî jî dixwazin ji kulûbê veqetin. Ez baş dizanim ku niha ez bike avî poşman bûye. Belkî, lê dereke patron lê bilîze ez naxwazim li wir bilîzim. Guhdarî kin. Berê teqim ku hespê avî pê dernexîne. Hespê avî wexta vê biceribîne ez meraq dikim bê wê rêyê wî têkeve çi halê. Deng hat we? Erê, em bigirin kampa xwe wê baş bibe. Avayê. Hema hema qediya. Temam, ez ê bîskekê bêhna xwe bidim û tramplenê biceribînim. Messi, Bugs, bi vegera we ez pir kêfxweş bûm. Çi dibe? Çi dibe? Pirsgirêk tune ye, te baş bibî. Em ê kulûbê bi hev re biqedînin û hûn ê bi a min bikin û bi vî awayî wê dilê kesî nemîne. Qeşîr, em hemû ji bo qeşîrê diqîrin, qeşîr, em hemû ji bo qeşîrê diqîrin. Vay, digel her tiştî jî kulûba wan pir xweş e. Qeşîr, em hemû ji bo qeşîrê diqîrin, qeşîr. Erê heya qeşîra wan jî heye, bise helal wî. Temam ez bike abî, bide dû min. Yupî! Temam tu çi difikirî? Ev pir xweş e û çik ez pir dixwazim qala tatîla me ya herêma Heriyê ji Gergenan Ronat re bikim. Lê dîsa jî tiştekî qilûba me kêm e. Ew çi ye? Ew çi ye? Qeşîr, em diqîrin ji bo qeşîrê. Dondirme? Bila bi çîlek û bi çîkolata be.